Selam aleykum hevalno ez Murad. Ez jî Meryem. Ez jî Mîrza. Ma xwest îro derheqê exlaq de, xûy de, tebîetê de hinek gotinên pêşan bêjin ka em dest pê bikin. Goştê mirov nayê xwarin, xûy û exlaqê mirov tê xwarin. Çêlikên bazan bê bask nabin. Beq neqûre wê bidire. Gur warê xwe diguherîne lê exlaqê xwe naguherîne. Gayê pîr bi xwe diçe ber nîr. Çêlikê guran ji mirov re nabin bire. Dema heywan bê xwe bimînin kevira dialêsin. Çêlikên maran bê jar nabin. Çêlikên guran nabin bav û bira. Çiya diguherî, exlaq naguherî. Av di cihên nizm re diçe. Kurmê şîrê heta pîrê. Her tişt ji ziravî, mirov ji stûrî diqete. Şûr kalanê xwe nabire. Qantir nazê xwe hêşîn nayê. Ê elimî xerabtir e ji yê cehemî. Kî çi bibîne wê hiltîne. Ez bi kurmê kera xwe zanim. Ji hesinê xerab şûrê baş çênabe. Erê ev vanlo gotinê me li vir xelas bû. Heta vîdeoke dinê emanetê Xweda bin.